Di niha de beşek ji hewlatiyan li sinûrê qeza Amêdiyê taybet nahiya Sersingê hewl didin her tiştekî hebît bifiroşî da ku pê bigehîte dervey welatî. Lê di heman dem de di berdewamiya qeyrana aborî de bi destveînana pareyê karekî asan nîne. Ji ber ku bazarê kirîn û firotinê jî kêm bûye taybet bazarê kirîn û firotina erd û xaniya. Lewma jî wekû xwediyên nivîsîngehên kirîn û firotina erd û xaniyan dibêjin, Hind hewlatî hene xaniyên xwe kirîne rehîne bo qaçaxçî beramber wî bi xêzan ve bigehînte derveyî welatî. Xanî yanî li def me hatiye rehînekirin teqrîben berîn girt neh defter e digot wê rojê got em bi sê û nîv me yê kiriye rehîne ku ew û debêm du eyol an sê eyol pê bete xaric û her wesa xaniyekê dîtirê jî her wesa bi 12 deftera bû ewî jî gote heker me bibetin û defterekî jî dibetim ew li gel sê eyolê dîtirê gote hema dê demê û ez dê çim. Dê yo qet'a û xanî û nisbet xanî û qet'a her du got pitir lê hatî. Bes ber qeyrana aborî û kêmiya pare yanî xaniyê heft defter û biçît heştan û kê ele pênc in şeş in hemû hinde zêde de nîne. Meselan ji vê ji cihekî biçîte cihekî bes nûke baro pitir ji derveyî welatî. Abornasek jî dibêjît ev koçkirina taybet ji layê texa genca ve di ayîndekî nêzîk da dê kartêkirinê li herêmê ket. Ku êdî hêza karê di nav bazarî de nemînît. Vê koçkirinê de komek bihrapitir nizba hera mezin ya cihêla ye ya texa kar ye. Ev ev koçkirine dê ayîndekî dîr an jî her yê nêzîk dê ev bide sebebê hindê ku me quwet emel di nava sîkê de nemînîtin. Êdî em paşerojê de muhtacî vê quwet emelê bî li berdest namînîtin. Daxwazê ji hikûmetê dikeyin. Pêdaçûnekê di vî babetî de bikete ve fîsebîl rêgirtin vê diyardê da ku Ev diyarde berev zêdebûnê ve neçîtin. Yek ji xwediyên nivîsîngehên kirîn û firotina erd û xanên li Sersingê dibêjît, Nêzîkî çar haletên bi vî corî li dev me hene ku xanî kirîne rehîne bo qaçaxçî û rojane dehan hewlatî qesta me dikin û erd û xaniyên xwe bi firotinê tomar dikin. Nîhat Ûremarî, NRT, Qeza Amêdiyê.